Ji bo girîftê kempê Mexmûr 12,000 nifûsê penaberê Mexmûrê li navçeyê Mexmûr jiyan dike wekû penaberê kempê Şehîd Rostem Cûdî. Şandeyekî me serdanê Silêmanî kir. Me xwest serdanê partiyên siyasî û dezgeh û sazî û dezgehan bikîn li ber meselê çareserkirinê pirsgirêkên xwe. Ser wê esasî me serdanê cenabê muhafiz kir digel birêz Heval Ebûbekir me em bêjin hevdîtinek pêk anî. Di hevdîtinê de me hinek minaqeşe li ser rewşê xwe kir. Me dawa piştgirî û hevkariyê kir. Ewanêş zor birêzdarî heme pêşwazî kirîn. Yên hevdîtin tewa bû. İnşallah pêştir di alî ew hevkarî û piştgirî û ewane de soziyan hebû. Daxwaz pêşkêşî wan kir, belge pêşkêşî wan kir. Li nav belge de li rê tenduristî, li rê perwerde, li rê em bêjin aborî û hatûçû giştî me wane daxwaz kirin. Ew jî we'dê dane li gel dezgeh û saziyên eleqeder qese bikitin û bo me piştgirî bikitin. Em dixwazin yanî ew ambargoya ku bê maf, bê eger, bê sebeb li ser gelê me berdewam bikitin. Ew gele bi tiştên cuda cuda tê tawanbarkirin. Em dixwazin ew bixin rojevê û ew bêmafiye li ser me tê kirin. Ew ji hemû tiştê em bêpar mane. Em dixwazin bi piştgiriya kesayetên navdar û em bêjin partiyên siyasî û sazî û dezgehên mafê mirovan em ewane jî agahdar bikin û ewane bo me piştgir bin ku ew ambargoya li ji hêla em bêjin taybet PDK an Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser me tê meşandin ew rabitin û dîsa wezeke bisivirtin rewşî berê û miletê me bo asankarî dirust bibitin.